Belê bîner neca belkî gelek kesan mereq kiriye kesên ku li kêleka Rêber Abdullah Ocalan bûn di dema ku peyama xwe dide kî bûn, ji kengî li wê derê ne û çima li hundirê Îmraliyê ne. Em ê niha wan bo we bidin nasîn bînerin hêja. Ev Hamîlî Yildirim ji sala 2004 an ve hatiye girtin, di 2015 de derbasî Îmraliyê bûye li gel Rêber Abdullah Ocalan. Yê dijî Weysî Aktaş ew jî di 2004 an de hatiye girtin, zindankirin û di 2015 de ew veguhestine Îmraliyê. Yanî piştî girtina wî bi 11 salan çûye Îmraliyê. Di heman wextê de Omer Xeyrî Konar ew di 2002 de hatiye girtin û di 2015 de çûye hundirê Îmraliyê. Her sê girtiyên din jî Zekî Bayhan di sala 1998 de hatiye girtin, lê belê îsal piştî banga Rêber Abdullah Ocalan ji nû ve çûne Îmraliyê, dibe li ser daxwaza Rêber Abdullah Ocalan be ku ew çûne wê derê ji bo ku evê pêvajoyê bi rê ve bibin. Dîsa Mehmûd Yamalak di 1994 de hatiye girtin, di 2025 de ango îsal ew jî derbasî Îmraliyê bûye. Ê dawî jî Ergîn Atabay 1999 de ango di sala girtina Rêber Abdullah Ocalan de ew jî hatiye girtin lê di 2025 de derbasî Îmraliyê bûye. Ji xwe Rêber Abdullah Ocalan ji 1999 de û heta bi roja îro jî di Îmraliyê de ye. Ji wê derê gelek bang kirine ji bo ku aştî bi pêş bikeve û şer bi dawî bibe. Niha jî ev pêvajoya han xistiye pratîkê de.